Wezareta Derve ya Tirkiye dibêje ku di demeka nîzik de lotkeyeke sê alî ji bo gotûbêjkirina rewşa Sûriyê bi giştî wê were li darxistin. Hanî Aqsoyê berdevkê Wezareta Derve ya Tirkiye ragihand ku biryara di meha bê de civîneka sê alî navbera Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye û Vladimir Putin serokê Rûsya û Hasan Rohanî serokê Komara İslamiya Îranê ji bo gotûbêjkirina krîza Sûriyê were li darxistin. Berdevkê Wezareta Derve ya Tirkiye ragihand ku ew lotka sê alî wê li bajarê Îstanbulê were li darxistin. û ji aliyê xwe ve Wezareta Derve ya Kazaxistan eşkere kir ku berpirsiyar û tîmên ku bi erkê dosên serbestberdana girtiya li Sûriyê hatine spartin wê li esîtana civînekî li dar bixin. Ji derekî ji Wezareta Derve ya Kazaxistanê ragihand ku piştî birêveçûna civîna navbera wezîrên welatên girintîdar ji bo krîza Sûriyê ku biryara li 15 vê mehê birêve biçe. Biryar hate dan ew berpirsiyar û tîmên ku bi erkê dosyeya serbestberdana girtiya û bincavkiriyan li Sûriyê hatine spartin wê li esîtana civînekî li dar bixin. Wî ji derê Wezareta Derve ya Kazaxistanê daxuya kirin ku di civîna wezîrên derveyên welatên girintîdar Stêfan de Mistura şanderê navdewletî yê taybet ji bo Sûriyê wê were vexwendin.